Car dîtir ki mirovahiyê ji ketinekî şaristanî û dîrokî demdirêj rizgar bikin û xilas bikin. Lê mixabin dijminê mirovahiyê vê yekê qebûl nake. Vê projeya biratiyê û demokrasiyê qebûl nake. Lewra bi hemû hêzê xwe, bi nijadperestiyekî, bi şofîniyekî dixwaze vî gelî qir bike û tune bike. Hêrîşî hêza me yê herî bi rûmet dike. Bi kîmyasala, bi çekê nuklerî yê qedexa ji pêlberî cîhanê tevayî ve hêrîş dike. Mixabin ev yek birînekî di dilê me de diveke. Çima ev cîhan xwe li bara gelekî mîna gelê Kurd 40 50 milyon xwe kerr û lal dike؟ نحن كقوات سوريا الديمقراطية نعاهد الشهيد خالد ونعاهد جميع الشرفاء بأننا سوف نتابع مسيرة هؤلاء الأبطال حتى تحقيق أهدافهم في بناء مجتمع وحر ديمقراطي. إننا اليوم في مناطق الإدارة الذاتية ننعم بأمن وسلم افتقدته جميع مناطق سوريا، وهذا الفضل يعود إلى القائد عبد الله أوجلان وإلى أسود الجبال الذين أوصلوا لنا هذا الفكر، فكر أخوة الشعوب. Damezrandina Partiya Karkerê Kurdistan û heta nihakê vî qasî êrîşê herî dijwar ser gel û gerîla tê. Dewleta Tirk çawa dibîne gelekî razayî, gelekî bindest, ew qa komkujî dihatine serî wî, zindanê xwe tişet kir ji xort û keça, tiştê dixwest dikir, lê îro ew gel çawa bivîna û fikr û felsefê Rêber Apo hate perwerdekirin, xwe ispat kir ji her kesî got ew gel ne gelê berê ye, wê serê xwe rakê li hemberî dijmin. Rast e, bê îmkanî bû lê xwedî îrade bû. Dewleta Tirk weke ku hûn dizanin dewleta siya ye, Hilfê Atlasî, yanî her tişt jê re mesmûh e. Sîlahê herî giran destê wî de ye lê nikarîbû vî gelî. Û bi qasî ku em bejna xwe ditewînin, sersaxiyê dixwazin, îro bi saya van şehîdan em serbilind û serfiraz in, em azad in. Ji ber vê yekê bi qasî wê jî em pîrozbahiyê didin. Di vî şerî de, di vê cengê de, di vê şahiya mezin, şahiya nasnamê, şerê welatparêziyê, got gerîlayên me ê di qadên parastina medya, di herêmên azad de, di çiyayên Qendîlê de, wek hestiyê pişta Kurdistanê, Yekîtiya Kurdistanê nîşan didin, me dî bi çavê rastiyê, bi zimanê rastiyê, dîroka rastiyê ku postik ax li kwî de devera Kurdistanê be, li ser xwîna Kurda be, qehremanê me, lehengê me, gerîlayên me bi fedakarîkê, bi hezkirinkê, bi eşqekê mezin çawa berê xwe didênê. Rast e. Di eynî demê de me got giran e, zehmet e, lê ji milkî dî ve jî em lê meyze bikin, em welatekî dixwazin, em biratiya gela dixwazin, em proje û felsefeya Rêbertî em dixwazin bi ser kevê, helbet em ê rih bidin, em ê can bidin. Em ê weke malbat, weke eşîr, weke kurdbûn, weke ereb, weke siryan em ê hemû jî em jêr hazir in. Ji vê yekê ez ser we dirêj nakim gelî biran û gelnê xweşikna. Em dîsa jî weke malbat ser navê malbatê em soza xwe nû dikin. Di kesayeta Şehîd Sîpan de bi şehîdê xwe re, bi serokê xwe re, Serok Apo re, bi gelê xwe re, bi quwetê xwe ya eskerî re em dibêjin em malbat timam em hazir in. Zarokê me timam hazir in ji vî welatî re. Em hemû Xalid in. Em hemû şehîd in, meşrûeyê şehadetê ne ji bo vî welatî, ji bo wî serokî. Heta serok em azad nekin, eynî demê de jî em ji doza xwe, ji xwestekê xwe em nayêne xwarê. Berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî, Sîpan. Karakoşan, nav û paşnav, Xalid Temê, navê dayikê, Emîne, navê bav, Abdulxenî, cî cû dîroka ji dayikbûnê, Tirbespiyê, yekê meha yeka 1999. Dîroka tevlîbûnê, Dêrik, sêzdehê meha heşta 2013. Dîrok û cihê şehadetê, Metîna, 27ê meha diha 2022. Hîn xortekî 18 sal bû.